Arî Can hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Di warê xwe de gelekî zîrek e. Komponîstekî baş e. Muzîka fîlman çêdike ya rêzê fîlman çêdike. Gelek klîp jî çêkirine. Klîpên wî gelekî deng dane. Meselen klîpa Evîndarê Te Bûm berî werim stûdyo min temaşe kir. Nêzîkî 30 milyon car hatiye temaşekirin. Tenê li ser akaunta Arî Can. Arî niha li ku derê dimîne? Li Îmarat dimîne. Di çar salên dawê de muzîka rêzefîlmên gelekî navdar çêkirine. Asî Zend, Tac, Taht sa Taht Sabia Erd yanî Taht Sabia Erd evane hinek ji rêzefîlmên ku wî muzîka wê çêkirine. Mesela muzîka fîlma Mewlana jî çêkiriye. Hunermenda Ereb ya navdar Esala Nesrî di konsertekê de pêşwaziyeke germ li Arîcan dike. Çima? Ji ber ku Arîcan muzîka Kevokim ya bi nav û deng jê re çêkiriye. Ka li wê temaşe bikin. مو بس بالعالم العربي بالعالم كله رحبوا معي بآلي جان هو اللي عمل لي غنية بتجنن بتجنن تفضل اسمعوا اسمعوا وانبسطوا وانت يا روح قلبي انت وخطيبك ولا جوزك تجوزتوا. حكي المنطق والحقيقة والعلم والفن. Arîcan li stûdyo mîvanê min e. Arîcan tu bi xêr hatî. Ser çavê min tu çawa ne? Ka tembûra te Arîcan? Walla em hatibûn ziyarakê me tembûr xwe nanî fêde. Bi xwe gerek tembûr te anîba stûdyo la çi xweş dibû ku te li vê derê. Erê walla. Xêra Xwedê li te be. Çawa? Ev background dengê evîndarê te bûm. Deng derekî deng bidin stûdyo zehmet nebe. Yarê yarê. Li gel kê? Li gel Nermîn? Nermîn Şewqî hunermenda kurmanc ji kurmancê Şamê ye, Kurdê Şamê ye. Pir deng da Arî Can vê. Erê walla ev stran gelkî. Yanî tenê ser account. Zane ev strana han yanî ji piçûkanî de me me dawetê me dawetê me Kurdî me guhdarî dikir yanî evîndarê te bûm. Fe min dixwest wilo ez wek bikim wek maşapekê nav nav gelek strana bi hev re yanî. Û maşallah teqiya yani. Deng da milyonan. Tiştê xweş bûn li Kurdistanê jî gelkî hatibû. Gelekî gelekî vê derê demekê li ser zimanê her kesî bû. Hema bûbû trend di nava ereban de bêhtir têyî naskirin. Sebeb çi ye ji Kurdan bêhtir ereb te nas dikin? Sebeb ji ber ku min el Şamê dijiyam û min Mehed el Alî li Musîqa li Şamê xwend. Û di salê çara û pênca di îxtîsas cem me heyî wek îxtîsaskî me di îxtîsas tewzî musîqî û telîf kir. Û teqrîben ez belişîm di drama erebî dişuxilîm. Zan di nav drama sûrî dramek bi nav û deng di nav welatê Şerqil Ewsat gişî diyenî. Fe karê min yekemîn karê karê musîqa teswîrî bû. Fe ji bo wilo ev ma tu dibînî yanî ev xas ev xas muselsel. Vê derê dibînin ka hêdî bîne ev ev backgrounda me dibînin evana hemû rêze film û filmên Dramayê Sûrî ne. 14 muselselê Sûrî çêkirin û sê filmê sînemayê mezin û du filmê Kurdî jî hene. Ev hemû muzîka van filmên rêze filmên ku hûn plakatê wan li ser ekranê dibînin hemû Arîcan û muselselat in yanî wek got dibêjin bi nav û deng in e mumesilen baş in Teym Hesen mumesilekî jî nav û deng li cem me û tişkî xweş e dizanî karê musîka ev jî muselselek. Tac, Zewal. Eser el Feraşe. Domino, Mesrehîya Drama. Gelek xweş e. Gelek. Ew filmek muxricekî Mihemed Ebdulezîz muxricekî Kurd jî. Heraiq û Rabîa bi Tewqît Firdos ew jî. Sindus, Heraiq. Eflamên sîneman yani. Rastî. Erê. Em Ebdulezîz nas dikin. Mihemed Ebdulezîz muxricekî ew jî belkî hat cem we. Mîvanê min bû jî carekê gelekî silavê me ji wî re ne bi rastî. Tu çawa van muzîkan çêdikî Arî can? Xwedê ew çîkek yanî wek got dibêjin karekî kêm mesela drama erebî dikê min xortê Kurd yanî divê mecala han dişuxulin û. Û seraheten firsa ewil gava min çêkir Mihemed Ebdilezîz wî ewel firse da min. Yanî filmê Rabia bi Tewqît Firdos 2014 ewel film bû ji min re. Û dûra hebkî navê Mûlo di wesatê fenî Sûrî dizane gê yanî hebkî mezin e wesatê fenî Sûrî dibe derbiket derket îja ewel muselsel min çêkir muselselê Şeher Zeman û Zewal û Nebtedî Minên Hîkayê û muselselek jî gelkî marûf fey navî Dunya Esad Seîd ew jî cem me. Îja belişî em daimen wek got dibêjin karê me em nas dixwînin ewel şî û em muxric rûdinên û em ditefiqin ser şiklê musîqa muselsel çiloyî yanî û her nota ki musîqa muselsel di giş ez çêdikim yanî heta meşahdê ê di hundirê ê tu dibînî yanî ez musîqayê datînim ser jî yanî. Tu ji backgrounda kurdî tînî, ji folklora kurdî tînî yanî dixwazim vê bizanim bi rastî ji ber ku Zane yan tu bi xwe diafirînî çawa ye mesela dixwazim ewa wê bizanim. Zane telîf Mekanîzma wê bizanim. Me di Mehad Alî di me me musîqa klasîk û xerbî xwend û orkestra û ev tiştê wilo. Gava te musîqekê dielifîn ew tişta ji te derdikeve û bilexîr ez kurd im yanî. Ev musîqa ji min derkeve musîqa rihê kurdî cibarî tê de yanî. Cam û bavê min her du kurmanc in yanî. We jî kurmanc ez ez Şamê dijiyam yanî we Şamê çêbûm. Bes no em kurmanc in bilexîr gava ez musîqê çikim û illa rihê kurdî tê de hebe. Bes tiştek xweş heyî di di drama de no divê te here cem muselselê yanî ne tê muselsel bînî cem xwe. Ev ya tişkî gelkî muhim ji ber ku her muselselek qiseta ku wî heye. Rast e. Canra ku wî heye wek ji bên trajîdî wele dramayî wele action e wele hezkirin e muselsel feveya hem şî ev tişta nas dihêlit şeklê musîqa te çilo bi seraheten. Li pêş çi li pêşiya te heye? Çi projeyên te hene? Ana ez muselselekî dixim çêdikim ji bo Ramadanê dizanim mewsimê me Ramadanê yê me. Navî Mewlana yê ew jî bi tola Stas Teyim Hesen û xiraca muxricikî navî Samir Berqawî ji ehem muxricînê Sûrî nî yanî ew jî nav û deng yanî. Û albomek min jî kurmanciyê heyî yanî ana min got piştî ev qas şixulê me bi erebî çêkir dibêjim. Kurmanciyê min re nebêjin wellahî Ji ber ku tenê bi erebî çêdikî tiştan. Erê na dizane ez ê çikî ji te re bêjim divê ez bêjim yanî no mişkila me em em Xasa hunermendê em Kurdê Rojava bi şikil am ana hebkî Kurdistanê hemdille production heyî şirkatê Kurdî hene îhtîmamê bi filklor û û stranê Kurdî dikin. Ev stranê min çêkirine mislim evîn darê te bûm ew stranê wana giş ez producer im. Yanî ez dişuxulim meselen musîqê muselselatê xwe wan çêdikim û ew stranana ez çêdikim. Elhemdille piştî ana wilo wek got dibêjin Sivîk ma baş çêbû yanî ana albûmek me navî. Kurdî jî tiştan çêbike. Ev beşek ji klîba evîndarê te bû. Hinekî deng bidin em lê gudarî kin. Birîna dilêm kûr e. Ez evîndarê te bûm. Vê kamîre bîne derhêner. Bira klîp derkeve. Yara min e. Belê. Em ê xatir bixwazin. Ji vir re dibêjin gerek em xatir bixwazin. Çi xweş e, dest xweş wele. Gelekî ciwan çêkir. Em dixwazin hûn bendî me bin, bendî albûma mînê bin. Ana ez albûma kurmancî çêdikim. 12 stranê kurdî ne navê Dîlan. Dîlan. Em ê behs bikin dema ku çêbû. Ez kêfxweş bûm gelekî nom te. Kêfa min gelekî hat min te dîtî. Serkeftî. Û saeta we xweş be. Tu her hebî Arîcan. Demek Bernamcê te jî li Rojava gelekî yanî maşallah xelk giş lê dinarin yanî xelk giş benden. Zor spas. Her hebî. Komponîst, muzîsyenê Kurd Arîcan mîvanê min bû spas we temaşe kir. Em ê xatir bixwazin hûn ji xwe re li klîbê temaşe bikin. Arîcan gelekî spas. Dest xweş. Bijî. Her xweş.